Yên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha guhdarî dike, bi hêviya ku demên û hirçaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Niha jî em bi we re ne bi xelkekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Xeleka me vê hefteyanê jî li gundê Qermanê ye. Em li gel dayika xwe rûniştîne jî bi hev re em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ya ehla û sehla ser sera ser çava dema we jî xweş be hûn ser serayê min ser çavê min re hatine. Çawa yadê rewşa te çi ye? Baş elhemdulillah. Rewşa we baş be rewşa me jî baş e û elhemdulillah em rewşa xwe mebsût in û baş e. Tim û daîm tu lo baş bû tu mebsût bijî. Elhemdulillah ez mebsût im. Xwedê. Elhemdulillah. Yadê kam te nas bikin navê te tu keça kê yî tu ji kû derê yî? Ez ez Sûriya me. Ez qîza biro me û yanî kunya me Sûriya Sûriya Ebdurehman. Serçava yadê Sûriya. Yadê tu ji kû derê yî? Tu ji vî gundî bi xwe yî? Na, ez ji Xenamiyê me. Ez hatime li Qermanê mizewic. Belê. Yadê niha ji min behsa jiyana xwe bike. Jiyana te çawa derbas dibû? Jiyana me Em ciyana me ewilî em hekî bi zehmetî derbas bû. Ez hatim cem zilamê xwe, zilamê me emrê wî mezin bû, ez emrê min biçûk bû. Em bi hevdû re eyşîn, me zarok anîn, zarokê min maşala temam yanî dora heşt lawik ji min re çêbûn û du keçik elhemdûlillah. Û Xwedê ez gelekî kêfxweş bûm bi zarokê xwe û halê xwe. Yanî îdara me dibû, me karîbû xwe bieyşanda yanî eyşetek bi çîkî besî piştî zarokê me li min gihaştin bi eyşetek xweş û bi kêfxweşî me derbas kir. Elhemdulillah ez serbilind im bi zarokê xwe û bi mala xwe û bi eyalê xwe û der û cîranê xwe temama. Ez gelekî kêfxweş im. Belê. Yadê niha ji min bêj dema di berê em bêjin te çi karî dikir, te ciyana xwe de çi karî herî bêtir derbas dikir? Ciyana me em hatin ez û zilamê xwe bi hevdu re eyşîn. Zilamê min hevkî ticaretî dikir, ticareta pez dikir. Min ji xwe re hinek pez ji vir ji vir ji vir me pez vehewandin. Me ji xwe re îdara xwe bi kulekê xwe dikir û me ez diçûm li halê xwe ev zarokê me yanî zarokê min ser serê hevdû çêdibûn. Bi vî rengê hanê me ji xwe re bêrî dikir, me tanî me ji xwe re dikila, zêdeyî me bû me difirot. Yanî bi vî rengê hanê Me pê îşeta xwe dikir û îşetek xweş. Yadê niha zarokê te biçûk bûn û gişt ser serê hev bûn te got. Te çawa karê xwe pêr tensîq dikir? Me karê xwe çawa pê tensîq dikir? Yanî karê me yanî em li hevdû derdiketin bê mane ez û karê xwe. Yanî ger me ger malê cîrana vir de wê de tune bû. Yanî bi zor me îşeta xwe û zarokê xwe û îdara xwe û zaroka dikir. Ez karê xwe bikim û ez zor li cem zarokê xwe. Dibû sibe dibû êvar me digot ka çi zû bû çi zû bû sibe çi zû bû êvar. Hingî em bi karê dinyayê bi emelê dinyayê em dibiliyan û zarok li ser serê hevdû bûn. Biçûk bû zor me îdara xwe dikir û me çi. Yadê dema tu diçû karê xwe te zarokê xwe biçûk li ku derê dihişt? Bi Xwedê Ma Melkiş emanetê Xwedê emanetê Resûlê Ekrem bû. Yanî me bi vî renga xwedî dikir. Ma me yê çav kiraya. Xwedê ne jintiyek hebû ne gorimek hebû ne hewiyek ne xwesiyek. Tişkî me li di hundir de tune bû. Ez û zilamê xwe bûn. Me îşeta xwe bi vî rengê hanê dikir yadê. Erê wallah. Yadê niha ez bêjim di nava karê we de herî bêtir te çi kar kiriye? Çi kar me dikir? Bi Xwedê ez neçûme pembiya. Wana pembo, membo, rekaş, tiş miştê aneka wilo ebadela dikir bi vî rengê hanê. Hema me ne ji qîzaniya xwe dikir û me ne ji emrê mezin dikir. Me bi vî renga me îdara xwe û zarokê xwe û mala xwe û îşeta xwe dikir û bi vî rengê hanê û zilamê min bû. Yanî em bi vî rengî em bi îşeta xwe qayîl bûn. Belê. Yanî niha tu ne diçû pûşt, ne diçû beriyê. Belê. Belê rihê me. Em diçûn pûjî. Bi Xwedê derasê digot çiring em li pê qûna derasê bû me komê derasê dida ser hevdû û me tanî. Wê çaxê hepkî îşet zehmet bû. Yanî tev li îşet zehmet bû jî yanî em gelekî pê mebsût bûn. Yanî me vî karê hanê vî rengê hanê dikir em gelekî pê mebsût bûn ji bo çi? Yanî Derdê dinyayê tune bû. Tedî go wextekê bê wê dê weledê xwe wenda bike, me ewledê xwe li ber çavê xwe bi saxî wenda kirine. Yanî em ê em ê telefona xwe vêxînin, em ê zarokê xwe bibînin, qîsan bi destê xwe datînin ser zarokê me ji ber çavê me wenda dibin. Bi vî rengê hanê Hebkî yanî em çiqa em têr bin jî û em çiqa xwe kêfa xwe bîn û em çiqa xwe mebsût bikin hema ev ev hemû xemê dilê me dernakeve. Ev bi vî rengê hanê yê. Û îca elhemdûlillah yanî em di mala xwe de ne. Û bi vî rengê bi Xwedê zarokê me kîjan zarokê min dibê were nigê xwe li derî xwe derbas bê hema ez dibêm ez bi vî hundirî bela miîşet vî hundirî kiriyê û mehşera vî hundirî kiriyê hema ev hundir dê bê qey rehk ji dilê me re yê. Belê rast e. Niha ez bêjim xaneyê te giştî te keda te tê de heye taba te tê de heye. Çawa keda? Wellahî. Wilo şêrîn e rehk ji dilê te ye. Wellahî wellahî hosta lê dikir. Me alîkarî zarokê xwe dikir. Zarokê min wê çaxê ne gelekî çîk bûn. Min zû di ev xanî ava kiriye. Me alîkarî zarokê xwe dikir ji heme karî. Me ez bi wan re bûm. Yanî yanî wek em ê bêjin çi zilamê min ne gelekî bes ez wek şebabekî wek xortekî bi zarokê xwe re dişixulîm. Û ez heya niha jî Yanî ez rêberê zarokê xwe min jî. Yanî tewcîha zarokê me tedî tevkîrê dinyayê giş li hevdû ketine bi vî rengê hanê wexta ez zanim ev evaya xetayî evaya sahê evaya çî ki ez bi vî rengî ez rêberê zarokê xwe min jî înşallah û heya ez sax bim jî ez rêberê zarokê xwe bim û şêwra zarokê min jî bi min e û zarokê me gelekî jî tamila min û şêwra min dikin. Belê, ji xwe tiştê xweş di malbatê de ev e. Wextê dayik û zarokê xwe heval bin, ne wek dayik û wek zarok bimeşîn. Anaka ez carna ez derim hinek dikanê zarokê min hene gi çav li min dikevin ji dêwlan bê ya mama ya da ya dê ji min re dibên sûrî. Yanî wilo Navê te jî ban te dikin. Bi navê min ban min dikin yanî ji del'andina çîk û ji şêrînbûna di dila de yê. Bi vî rengê hanê. Elhemdulillah. Yadê niha te behsa pez û ev kir. Te mesela ez bijim di vê hewşa xwe de, di vê mala xwe de te giştî mezin kir ya çawa? Na. Malek me hebû di orta gund de bû. Ew xaniyê min ne gelekî hema zû de ez dero 20, 25 sal e, 26, heft, heşt sal ez dihatime vî xaniyê hanê hema me hew me pez lexand. Çima yadê? Min lexand yanî hew zarok got paskê wan çêbûn firiyan. Nema çûn ber kuleka, nema li xwe danîn şivanî bikirana û çîk bikirana. Got em karekî mistiqbilekî dixwazin ji xwe re, em dixwazin em mistiqbilekî ji xwe re çêkin, em bi dera diherin. Ma yadê em ê herin Em ê xwarinê bixwin û em ê li dora te bin. Na em dixwazin em ji xwe re herin dera. Jê xweştir em li dora hev bin bi hev re rûnên. Em herin em ji xwe re karkî bikin, em mistiqbilekî çêkin, zewaj li pêşiya me yê, em komek xort in, mesele bi vî rengê hanê erê welleh û elhemdulillah zarok. Niha ez bêjim zarokê te li derdora te nin. Zarokê me avaya yek di hewşan bidey û di dijî di şer'a Li wê derayê ew jî tedî em di gund de ne, em li cem hevdû ne û di dê yek li Qamşloyê û yek jî li yek jî li Hesekeyê mielimê Elemînon in. Ji xwe xanî kirê kirine û dikan kirê kirine û zarokê xwe dieyşînin û elhemdulillah her kes jî seyarak di bin wan de yê. Piştî vî rengê em ji serê ke'niyê zarokê min pir îşeta wan li serê ke'niyê bûn maşallah yanî yanî bûn xwedî misteqbil. Ê Xwedê Teala qey bi îrada Xwedê. Zarokê te li serê kaniyê diman, ne li vir bûn. Hinek li vir bûn dora min bûn û hinek jî li serê kaniyê bûn mielim û çar sê çar mielimê zarokê min sê çar hev ji ber destê hevdû elimîn mielimtiyê û bi vî renga karê xwe kirin karkî paqij bû heya êvarî karê xwe dikirin destê wan gemarî nedibûn karekî elemîno bû karekî paqij bû. Ji ber hevdû elimîn vî karê herkê ji xwe re misteqbelek çêkirin. Ê îrada Xwedê û qedera însana bi vî tiştê hanê û bi vî rengê hanê hebû. Ê hema serê ke'niyê li ber me wenda bû û zarokê me şeridîn. Zarokê me ji malê xwe şeridîn yanî. Seyarê xwe tenê revandin û hatin. Wek rojên pêş vegerin ciyê xwe. Ew tiştek bi dest xistibûn dîsa vegerin. Înşaallah wek çû wê vegerin jî înşaallah û em ê kêfxweş bibin û bi ciyê xwe û axa xwe û û heyata xwe. Niha ji min behsa ev kirasê xwe bik. Dî kirasê te jî jê bên hûçik ne wilo? Hûçik. E mesela ez bijim çima dayikê me dema berê herî bêtir tiştê wilo li xwe dikirin? Ev ya rewşa berê ye. Wate hîn tu bi wê rewşê re ye. Ev ya ez ez vê rewşê naterikînim. Belê. Aniha bi Xwedê ve tune tune nede hûşkê me hene. Li ber malê ez wilo me. Ge ez herim azayakê, ez herim derekê yanî mesela ez derkevim mêvandariyekê ez ez hûçkê xwe û serê xwe girê didim û ez. Belê niha ez bêjim eva li ser serî niha hebrî li hal e ne eva te lifandiye. Eva li ser serê te ji bo çi ye? Eva ya ser serê min jî Pê merek kitanê xwe da dikê eveya jî dora yanî jêr dibên tevî dora serê xwe mere girê didê pê kitana mere dijdîne nahêl mere pê bile bike daîm serê me re mirete bi girêdayî xweşik e ji me re minasibê û erê û rewşa berê ye û înşaellah em rewşa berê jî Naterkînin heya em sax bin û rewşa berê em gelekî pê mebsût bûn û em gelekî kêfxweş bûn bi halê berê û dîsa jî înşaellah em ê dîsa înşaellah wextekê bê em ê dîsa mebsût bin û bi halê xwe û bi zarokê xwe û em gelekî kêfxweş in û em der û cîranê xwe û elhemdillah tu te'deya cîrana li me nehatî û a me jî li cîrana nehatî. Û em gelekî ji cîranê xwe jî hez dikin, cîranê me jî ji me hez dikin. Belê. Yadê niha tu behsa tiştê berê dikî. Cil û bergê te ji xwe yê berê nin. Kulîna te jî li vîna tune bû. Ya jî destar, tiştê girêdayî berê. Kî hat û zewicî û derket, kî hat û zewicî û derket, kî hat û zewicî û derket. Ê hema kulîna me hebû. Kulîna me bi ser me re biketa me rê bifetisiyaya. Ê hema min nikarîbû ez emre mezin bû. Ez nikarim hilînim, ez nikarim dînim, ez nikarim dawşînim. Ez paqijiya wê bikim ez nikarim. Hema seyara ka devê derî hema min giş dayê û min got xelas ez ê xwe jê xelas bikim. Bi Xwedê min ji bûkê xwe re got, min got law ji xwe re bibin, got na wela em ji xwe re nabin, xewa me li ser van doşeng moşekê hirî nema tê û bîna wan hiriyê tê me qey aciz in ji bîna hiriyê. Ê ême berê em ne aciz bûn. Berê me em me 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 diçû hirî dişişt Heya vir em di nav gemarê diman heya me paqij dikir me dikir nivîn. Ê ana ka na dibê ev sifinc û betanî hew xelas. Yanî gelekî tetewir çêbûyê paqijî çêbûyê bi vî rengê hanê erê welleh. Û destarê te jî tune bû? Destar na destarê min tune bû. Bes min xwe ta destar dihêra di eyamê min diçû destar ji xwe re bihêraya min diçû ê mala cîrana. Yanî te çêkirî pê? E min destar jî hêrayê belê. Û min dan jî kutayê. Û me meyîr jî çêkiriye. Û ez kevanî bûm û ez kevaniyek bi destê xwe bûm min xwarin jî çêkiriye ji zarokê xwe re. Ê ma kesekî min ji wer got kesekî min tevî tune bû dîme. Çi xwarina heba bi destê min bû û teamê bi destê xwe min dida zarokê xwe pê zarokê xwe dieyşand û elhemdulillah. Yadê niha jiyana te çawa ye? Niha tu li gundê xwe yê li derdora te? Li derdora me ez ji xwe aneka zarokê me dibê werin cem me. Û ya dê tu tenê di binê xênî de yî were cem min. Na, ez dibêm ez bi hundirê xwe mebsût im û el mala xwe mebsût im. Tenê çêtir im xweştir im. Tenê xenê. E, û keçika me tê cem min. Û zarokê zarokê me tên dora me. Ê hema ez herim beleda, li beleda îşeta min nabe. Ez elimî me gunda, ciyê xwe, gundê xwe, û dar û ber û hewş û fire yanî gelekî xweş e û em ewilî ne, em ewilî ne, em ji ewiliya xwe de em li ser vê tarîxê mezin bûne û înşallah em ê gelekî pê mebsût bin. Belê. Înşallah heya dawî jî ê din jî li vegerin tarîxa xwe û tim û daîm wê yekê bikin. Allahu amîn. Yadê niha ez pirsekê bi bala min kişand. Zimanê te yê kurdî ya resen maşallah xurt e. Zimanê min ê kurdî. Yanî wilo bala min kişand. Baş, îca ez ê ji te re bêjim heyata xwe. Hîn xelkê nizanîbû navê kurdîtiyê çi ye. Min digot ez kurd im. Berê rast e. E, hinka qala berê digot yanî digot berê yanî hîn berî vî tiştê hanê vî rengê hanê tirkî çêdibû digot telebe niza çi vir di wê di yanî çîk û cerga apoçî daketin binya xetê. Ez apûçî bûm. Ez diçûm mala bavê xwe, mala bavê min gelekî ser vî hawî re kizandibûn. Hema tev keçik û zilama tev di vî hawî ser vî hawî re kizandibûn ge em heval in. Min diçû min sûret danîn. Zilamê min digot vana sûretê çi ne? Min vaya ê Mezlûm e, vaya ê Kemal Pîr e, evaya çi. Min tanî dixist stûyê zarokê xwe. Zarokê min piçûçik bû, min kêfa wan pê tanî min dixist stûyê wan. Û hema heya niha jî yanî li gelek ciya jî tedî zimanê xelkê zêde ye. Ez gelekî ji hevala hez dikim. Taybet jî zimanê te maşallah xweş e. Yanî wilo çend gotinê te taybet henin wilo kurdiya resen e, kurdiya quh e wek ez dibêjim. Kurdîtiya min ji dilê min tê. Belê rast e. Ji dilê min tê. Xuta dilê min nebêje devê min nabêje. Kurdîtiya min ji dilê min e. Ez ji dilekî kêfxweş û ji dilekî bi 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 qenaet. Belê. Ya dê niha dawî tu dixwaz tişkî bêje. Ez ê bêjim ez silav bêjim ne? Belê. Ez silavê xwe Li zarokê xwe dikim li Ebdilbarî û zarokî wî û li Ebdilezîm û zarokî wî û Qutbedîn li Cezayirê, Ebdilezîm li Cezayirê tev zarokê xwe, Qutbedîn hîn azib e. Ez reca dikim ew ê Xwedê miradî bike hîn ez li dinyayê sax im û gelek silavê min li Qutbedîn heye, li Ebdilezîm û zarokê wî û Cîhan. Û û Ebdilbarî û zarokê wî û ez heçîkê cemaetê li vê çîkê gudar bike ez silavê xwe li wan temama dikim. Kêfa wan ji van ştegaliyê min bê ez gelek silavê xwe dikim. Û bira Çîçek a Çîçek jî li Tirkiyê min da mala Riziyayî, min da mala Riziyayî, Riziyayî li Tirkî bûn. Û keçika min camia dixwest dixwend li Hesekê û lawik li wê dera wê xwest. Xwest got ez ê dakevim min got keçika min xwendinê dike got ez ê dakevim ez ê seyara min yanî hîn ez li vê dera bûn li vir bûn a. Wexta serê ke'niyê wilo bû, serê ke'niyê re derketin. Got ez ê bêm xwendina xwe bikemilîne. Ê bi Xwedê me da li hev derneket. Hat lawik hat daket. Bazara malê û sûkê ne. Derneket li erê li hev dû derneket. Û elhemdulillah Xwedê Teala miradê wan kir û lawik çend salakî wela Min sê sala wî di wî hindirat xwedî kir. Ew keçik û û zilamê xwe û bi Xwedê qey qewlê wan hilat çûn xwe li bavê xwe jî bigirin oxira wan a xêrê bi ez silava li wan jî dikim û li bavê wan û xwesiya wê û xezûrê wê jî dikim. Ez jî silavê xwe ji te re û ji zarokê te û malbatê gişî dişînim. Ya ehla û sehla. Înşallah tim û daîm tu lo kêfxweş bi. Ser çavê min û Rastî jî tu dayikekî qenc e ha. Û ez qencbûna we jî dixwazim û tim û daîm Ez serbilind im bi riştegaliyê wilo û bi ştegaliyê gi kêfxweş û ez pê razî bim. Belê, seheta te xweş bi yadên kêfxweş û dîtina te. Û ji wir heya vir hûn ser çavê min re hatine û gelek silabê min jî li ser we û cemaetê li vê çîkê jî gudarî bike ez gelek silabê xwe li wan dikim û ez gelekî kêfxweş im bi mala xwe, bi zarokê xwe. Şala tu mudayê tu lo kêf dora xwe. Xwedê wan ji te bihêle. Xwedê îmanê bide we. Saet xweş. Ya ehla û sehla. Dayikên hêja û delal xeleka me evê hefteya hanê jî li gundê Qermanê li gel dayika me jî bi dawî dibe. Niha jî ji bo yo em dibêjin bi xatirê we.